Berpirsê Têkiliyên Civakî yên AK Partî Zekî Akkoç mêvanê min e. Silav bo te kekê Zekî. Kek Zekî destpêkê de dixwazim bipirsim şeş sal bi ser hewla derbeyê ve derbas bûne lê tê gotin ku tesîra derbeyê, bandora derbeyê hîn jî li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê tê hîskirin. Dîtina te bigirim di vê derbarê de. Gelek spas. Ez ewil xwe bidim naskirin. Ez alîkarê Serokê Partiya AK Partiya Amedê me. Li mavê mirova mêze dikim. Rast e. Îro salvegera derba 2016 yê. Di vî demê de ji salê kûr û dûr de êkî heq û hesabê wan li ser Tirkiyê hebûn, emperyalê dinyayê dixwestin tevlihevîkî mezin bikin û nîhayet êk pêşkêşiya vî îşî kirine, hinkê weka Fethullah Gulen îro li dervayê Tirkiyê ji alî wan de hîna îş tê muhafezekirin. Li Tirkiyê di demek dûr de vana di nava dewletê de ji alî hink dewletê mezin ve hatin muhafezekirin û cî dan wan. Roa wî hat vana derbasî hereketê bûn. Ji 2013 û şûn de hêdî hêdî fen û fiêlê wan derketin ortê, dewletê jî li qarşî wan tedbîrê xwe girt. Ema vana gotinek me di nav kurmanca de heye, dibe kî we'zê Mûsa fiêlê Fîrewn. Van însanan ji alîkî de xwe bi miletê ve, bi însanan ve xweş da naskirinê, ji alî di de wezîfa hing dewletê mezin, vanê emperyalê xwîna xelkê dimijin. Hîna jî di Rojhilata Navîn de destê vana heye, gela ber re hevdu didin, ji vî tevliheviyê îstifade dikin, petrolê dixwin, dolarê xwe tînin ortê. Gelê vî heremê heta ku ji wan tê bindest dihêlin perîşan dikin. Bi milyona însana ji vî derba 15 Temûzê zirar dîye. 8 milyon însan zirar dîye ji vana. 251 însan mirîye. 2196 heb însanê bêguneh birîndar ketine. Hîna jî ji wê roydayî dewlet çi jê bê li qarşî vana micadela xwe berdewam dike, feqet gava dijî min got, destegê vanayê ji derva, destegê wan êk dest dane wan, wan anîne li vê derê sekinandine, hîn jî umûdik ji wan dikin. Ji du sê meha carek operasyonek dibe, bi seda tên binçavkirin. Dawiya vana hîna nehatiye, feqet Erdogan û grûba wî heta ji destê wî bê van însana ê heq û hesabê vî miletê ji wan bipirsin. Kekê Zekî xwe ez vê pirsê bikim niha tê gotin ku piştî hewla derbê bi milyonan însan tehde ji vê proseyê wergirtin. Tehde ji vê proseyê wergirtin. Evet. Mesela proseya demokrasiyê xitimî demokrasî derbe xwar li Tirkiyeyê. Hûn weke AK Partî çawa dibînin vê proseyê? Were. Ana AK Partî ji rok ava bû xwest li Tirkiyê sîstemek degiş bike. Ev sîstem jî bi piraniya wî ji alê mafê mirov û demokrasiyê de bû. Gotin di avakirina vî komarê de pir dûr nerin ji 1923 hetanî ana emegê kê derbas bûyî, kê hatî cehd kirî vî welatî xelas kirî ji ber destê emperyalê dinyayê. Got vana jî bira di vî welatî de dengê wan bilind bibe, bibe em jî hene. Feqet hink hebûn elibî bûn darbeya ji deh sala carkî darbekî dikirin, bi meaşê miletê xwedî dibin. Sîleha kî însana dayî destê wan gotî pê mudafe bik bi wî sîlehê ew tehdît dikirin. Min di donzdeh îlonê de di 1980 de ez bîzat muhatabê vî îşî bûm. Min dî wan çi basqî li miletê kirî. Feqet Roak Tayyîp Erdogan hatî ser îş ji gelek însanan re hele hele ji vanan re ew yekî elimîn ji deh sala carkî darbe dikin ji wan re gotî kî hûn ciyê we qiştayî her li ciyê xwe rûnî kin. Ew saltanat ji destê wan çûyî ji ber wî rehetsiz bûne van însanan. Ji ber wî bi dizî xebitîne. Ana jî ji destê hink çewra bê, înşallah daha ew quwet destê wan de nemayî, ana jî bê ê heq û hesabê xwe neyê miletê ya heq û hesabê xwe ji hink çewra bipir. Milli Güvenlik Kurulu anî sivîleştirme kirî, mafê mirova anî ortê. Ji te re bibêm tiştekî însan pê rehetsiz bûyî wana giş ortê rakirî. Feqet îro bi her kesê re heta karibin diyalogê dikin, îtifaqê dikin, li ser dijminantiya şexsê Erdogan çi ji destê wan bê dikin. Êkî zîhniyeta wan qethiyen bi hevdû nemînayî jî îro li himberê dijminantiya Tayyîp Erdogan bûne yek li ser masekî to bûne. Feqet ev êkî netîce bidin, muwefaq bikin, bigihên xaya xwe ew ya ne mimkun e, ew bi xwe ji me çêtir zanin. Kekê Zekî ji aliyê me Kurdan ve ger em bigirine desta Kekê Zekî nuha. Ha, ji aliyê me Kurdan ve. Ez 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 pirsa xwe bikim Kekê Zekî yanî mesela Kurd daxwaza zimanê xwe dikin. Daxwaza zimanê Kurdî ku perwerdeyî bi Kurdî werê kirin dikin Kurd. Tu zanî berî çend roja 20,000 mamosta hatin tayînkirin sê kes bi Kurdî hatin tayînkirin. Yanî li gora Bahweriya te ev yek çiqas mafdar e, çiqas demokratîk e, çiqas dikevê çerçoveya mafê mirov de ji miletekî ku 25 milyon zêdetir e, tu sê mamoste destnîşan bike. Belê, ev xwe jî mamoste me. Ez mamosteyekî teqawit mana. Em pir bala min bi xwe li ser vî hewayê. Were miletek 50 milyon bi, û wexta kî mamoste tayîn bibe bi seda bi hezara dest bi wezîfê kin, tiştek awa tirajî komîk ji kurdar bidin alî ev ya razîbûna me yekê pê tune. Lê berê ê kî dihatin wextak mesela kurd dihat ortê digo xwediyê vî de'wê em in, yek hebik jê miracaet nekirî negotî gedê min dixwaze bi kurdî perwedeyiya xwe bike. Ema em li benda însafa wana namînin. Dîsa jî hink tiştê hatine qezenckirin di vî donemê de yî. Tu bibê bes e? Na, ez dibê ne bes e. Vî mileta hanê gelek tişt heq hiqûq heq kiriye. Yek gotinek bi kurdî te nikaribû xeber da. Ana li mehkema li ciyê fermî li wan derna tercüman resmen tayîn dibin. Ev meselekî du sed sê sed sal e. Hela ji wexta tek partî dönemî ji 23 heta 50 kurmanc di binê zor û zulmik mezin de mane. Ji kurdî re tu ana dibê Kürtçe. Qebûl dike. Feqet ji alîkî di em mînakî bidim. Di eskerî mehkema 1980 de belediyê reîsiyê mêdî zanayê jê tişta hakim dipirse ew bi kurdî cewab dide, hakim ji sekretera ber xwe ji qîzikê dibe yaz qizim. Sanığa soruldu, bilinmeyen bir dille cevap verdi. Nikare bibe kurdî, ha dibe bilinmeyen dil. Yani zimanekî ku naynas. Devê wî biherime. Erê, bilinmeyen bir dil. Vana, di wexta 1933 de car jî hink yani zanayê Kurda cewaba baş dane wan di heqê Kurdî de. AK Partî îro reîsê cumhur Tê deri li Batmanê kongra xwe dike, li qarşî wî ekîba Diyarbekir halay bi kurdî halay dikişîne. Kekê Kekê Zekî min min girêdayê mesela perwerdeya bi zimanê kurdî pirsî. Nuha destê me de bi xwe îstatîstîk hene ku 20,000 zêdetir şagirt ê ku kurdî teleb kirine hene. Lê ev sê mamoste bersiva wa 20,000 nadin Kekê Zekî. Ez û te bi kurdî qise dikin, bêguman ev na destkefteke lê hemberî vê yekê heta. Kekê Abdurrahman Kurt got di desteya birêvebirî AK Partî de yê bi xwe jî got ku ev hejmar hejmarekî kêm e, lazim e ev tişt bê sererastkirin. Fermo Kekê Zekî. Rast e, were ye. Gava din min jî got, li gora vî nifûsê vî jimara hene komîk e. Feqet êkî dîsa karibe cewab bide, çi qasa kêm bijî dîsa ev rêveberiya AK Partiyê ye. Em gerek daha pir dengê xwe bilind bikin. Yalnız bi şer û pevçûn, bi lêxistinê, bi qetlîama, bi tilîliyê direw vî îşî nabe. Wek însana li dinyayê xelkê heq û hiqûqê xwe bi çi hewayî taleb kirî, dewletê demokratîk bi çi hewayî kirî em ê vî hewayî bikin. Ji bona kî em vî heqî bikin destê xwe, heqê me polîs û eskerek bêxwedî xerîban gedê jinika jinbî kuştinayî tune yî. Hawê wî hene, yöntemê wî hene. Em ê bo hawa bixwaze. Eynî Ebdurehman Qurt gotina gotî em xwe jî qebûl dikin. Yanî van reqemê piçûk îhtîyaciya mileta Kurd bi cî nayne. Ema dîsa jî ez viya tekrar dikim. Êk viya bi cî bîne ancax û ancax Erdogan, çewra wî, wî zîhniyet û niyetik başê Kurda yê. Ew niyet jî di Kurda de heye. Em hêvîdar in êk îro vî welatî îdare dikin, vî nêta Kurdayê baş fehm bike, teşhîs bike û pêşkêşiya Kurda jî însanê baqilê wîjdanlî ew vî pêşkêşiyê bikin. Ne were bi înan bik vî barê giran her kes nikare ji binî derkeve. Îş, îşê însanê wîjdanlî û baqil e. Bi van hewanan nabe. Belê. Em hêvîdar in viya bi cî bê. Em firsatek dinê di dema sisiya de, hilbijartina 2023 de ez wer texmîn dikim AK Partiyê xizmetek di nêvî de hiştibe wê dewam bike wê temam bike. Baweriya min di wir heye. Ji bona min menfeeta vî mileta hanê di ser her tiştê re ye. Bi me gişan we re ye. Ev milet ez dibêm ji bona min Ez însanê xwe digirim pêşiyê tim. Feqet wexta hat alî welat jî ji min re însanek Edirne çi be, ê Colemergê jî ew e. Yekî Qers Qaxizmanê çi be, ê Molayê jî ew e. Ev welat kar û zirarayî bi me gişayî, em bi hevdu re gere hereket bikin, daha baqil hereket bikin, îşê baş bikin. Belê. Spasiya te dikim Kekê Zekî Akkoç, berpirsê karê mafê mirovî yê AK Partî li Diyarbekirê tu mêvanê me bû.